Di beşê jinan ê Kampa Holê de tevî ku zilam tune ne, lê zarok çêdibin, çimkî jinên DAIŞ'î zarokan di warê cinsî de bi kar tînin. Birêveberê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk Ferhad Şamî bersivê dide Neteweyên Yekbûyî. Raportora taybet a Neteweyên Yekbûyî Fionnuala Ní Aloin dev avêtibû birêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û gotibû ku dûrxistina berbextan ji dayikên wan li dij zagonan e û pirsgirêkên mezin bi xwe re tîne. Şamî ji kanala El Hurrayê ya Amerîkayî re eşkere dike ku DAIŞ dixwaze bi pirbûna zarokan re nifşekî nû yê tundrew ava bike. Her wekî piştrast dike ku ew zarok derbasî navendên perwerdekirinê bûne, qene mêjiyê wan were şûştin. Îro roj li sê navendên bi vî rengî yên wekî Orkêş û Hûrî hatine vekirin û bi dehên zarokan dûrî hizrên radîkal mezin dibin.